گێرستێرکە مەرکورێ ناوێ خۆش قاسیدەی خۆدای ڕۆمایستاندیە. لەورا مرۆڤین کەڤین جی دیتن گۆ مەرکور ji ئاسیمان çi qasî xurta û firok xuya dike. Ji zû ve zanista gelek nêpêniyê Merkurê çareser û daxuyanî kirine. Merkur di sîstema rojê de gêrstêrka herî piçûk e. Çapa wê aniha tiştekî hindik li ser 3000 mîl e. û ev jî bi qasî parzemîna Amerîkaya. Merkur jî weke dinyayê ji sê tebaqa pêk tê. Sîska wê, kirasê wê û qemûşkeke wê heye. Ew jî weke dinyayê bêjayî ye. Tenê di qemûşka Merkurê de plaka tektonîk nîne û sîska wê yî demir ji 185 Merkurê têne holê. Ev tişt li dinyayê ji sedî 55 e. Ji bo yî got sîsik gelekî mezin e, tesîra vî tiştî digihe ser mezûnbûna Merkurê jî. Sîska germ piştî got sar bû û piç bû, vî tiştî Merkur jî piçûk kir. Rûyê Merkurê kişan de ber bi xwe da û hêlişt Merkur 4 mîla piçûk bibe. Ev gêrstêrka got bi xwe piçûk dibe, wekî dî gêrstêrka herî nêzîkî rojê ye. Kêm zêde 6 milyon mîlî dûrî rojê ye û bi vê dûrbûnê li dora rojê digere. Nêzîkbûna vilo atmosfera Merkurê gelekî dixebin tesîra xwe. Ya rastî nahêle got atmosferek jî çêbbe. Tenê li dorhêla wê tebaqekeke gelekî zirav egzosferek heye. Ev egzosfer ji oksijen, sodyum, hidrojen û ji potasyumê çêbûye. Kêmbûna atmosferê û nêzîkbûna wê rojê Merkurê dixe gêrstêrka zêdegavî ye. Genbûna wê bi roj gihê 700 Fahrenheitê û êvara dikeve bin 0-209 dereceyî de. Nêzîkbûna Merkurê rojê dibe sedema xurtbûn û firoka wê jî. Erdkeşa rojê gorî gêrstêrkê dî Merkurê bêhtir dikişêne û Merkur jî weke hemû gêrstêrkê dî zîvirgeheke elîptîk de tevgera xwe berdewam dike. Çi qasî dûrî tavê bibe bêhtir hêdîka dibe. Wextê got nêzik dibe bêhtir xurt dibe. Xurtbûna Merkurê di saetê de derdkeve ser 100,000 mîlî û li dora rojê de tenê 8 rojan de digere. Nêrîna Merkurê li dinyayê bi zehmet e. Lewra Merkur xurt e û gelekî nêzîkî rojê ye. Heta îro tenê du emrê fezayî çûne Merkurê, Mariner 10 û Messenger. Ev her du çûn gelek tiştê got îro em dizanin danema. Lê çûnê pêşerojê wê gelek tiştê nû ser Merkurê derxine holê.